Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Guhdar û temaşevanên radyoya Bûyer FM silavên xwe da li we bin, êvara we jî bi xêr û xweşî be. Xelekek nuh digel bernameya Çirûskên Rojî an jî Wemadat Remadaniyê digel Seyda Mela Evdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Ji xwe wek her roj mijarek tê hilbijartin û em li ser diaxivin ji bo tevlîbûnê heger pirsên we hebin heger tiştek hebe hûn bixwazin bipirsin li ser wêne 429 101 ev numera me ya erdê ye. Whats û Viber 093 82 80 81 4 û hem jî weşana zindî jî hûn dikarin riya Bûyer Erebî di riya komêntekê re nameyekê re pirsên xwe rê bikin. Înşallah em ê karibin bersiva êna Seyda karibe bide. Em ê bi xêratina Seyda bikin û dest bi mijara xwe jî bikin. Seyda êvara bi xêr be. Xêr û selamet ser çav. Xwedê xêrê bidê te, rehmet lê bavê te. Mijara me îro li ser El Îsraf we Tebzîr fî Ramadan. Xwedan di Qur'ana pîroz de gotî, Wekulu weşrebu wela tusrîfu innallaha la yuhibbul musrîfîn. Di vê vê ayeta pîroz de ji xwe wekû înwana mijara me jî ji xwe yanî ruhnî ma mêbavên ser mesela israf û tebzîrê di Quran û sinetê de gelo çawa ye cudabûn di navbera israf û tebzîrê de ji bo em ji hev derxînin gelo Îsraf çi û tevdîr çi ye? Cûreyên îsrafê, enwaên wê. Gelo çawa ku mirov karibe îsrafê bike bîdûn tevdîr û em bandora îsrafê an jî zêde û mesrefa ku însan zêde dike jî em dîsa jî dubare dikim Qur'ana pîroz de gotî Wekulu weşrubu wela tusrîfu Innehu la yuhibbul musrifîn. Em dest bi mijara xwe bikin li gel Seyda û ka nebê çi ji bo me dibêje em bên Îslamê ola Îslamê wekû nebaş bi şêwekî nebaş lê neriyê gotiye yanî di Quranê de û di sunetê de gelo hûn çi dibêjin Seyda? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Hêviya min ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala rojiya me û we tev de qebûl bike temaşevan û guhdarên hêja û ezîz û Xwedê Teala me bike ji wayê ku Xwedê Teala we azad ke ji agirê cehenemê di vê heyva pîroz de û me derbasî ceneta xwe bike di deriyê Reyyan re ew kesê bi rojî ê ku tê re derbas dibin me bike ji wana ya Reb. Mesela israf û tebzîr destpêkê beriya israf û tebzîr Xwedê Teala dibêje dibê wema bîkum min ni'metin fe min Allah. Yanî însan divê zanibê çi tiştê ku ni'met li cemê hey ji Xwedê ye. Ne bi şatareta me ro ye û ne bi zekaa me ro ye û ne bi cuhdê yanî cuhd û se'î divê welakin tewfîq tev de ji Xwedê ye. Hinek tu dibînê sibeha dirabin dibezin heta êvarî Bi zorê nanê zarokê xwe tênin. Û hinek hene te dît di xîlalê nîv saetê de sefqek bi milyon wereqî lê din. Fe çi tiştê ku ni'met hey ji Xwedê ji Xwedê ye. Fe ne me'na wê wextê ku ni'met Xwedê dan me ro, me ro çawa bi yanî serf bikê me ro serf bikê. Na. Yanî Xwedê Teala tiştek nemaye wek me doh gotî ino Di Îslamê de a'ta kulle zî heqqin heqqeh. Her tiştek heqqê wê dayê de. Rast e, Xwedê Teala dibêje ni'metê min dayî te ji xwe re telezûzê pê bike. Ji xwe re bixwe, vexwe, li xwe ke. Xwedê Teala dibêje kulu weşrebu wela tusrîfu innehu la yuhibbul musrîfîn weke ayeta Quranê ya ke te dest pê kir. Xwedê Teala dibêje qul men harreme zînetallahi elletî exrece li îbadîhî wetteyîbatî mine'r-rizq. Yanî ne heram e, kesî heram nekiriye. Ew teyîbat û melezat û şehewat bi helalî teban. Fe welakin wek me gotî ino di wextê ku xwar vexwar îstîmal kir bi hudûd û dawabit. Ne wek dibê em kurmancî dibê şeşbêş lêxê. Yanî mesela îsraf Xwedê Teala dibêje yanî gelekî ser îsrafê rekizandiye. Taban îsraf ana wê wek merwerê ne bes îsraf di mal de ew mesela di xwarinê de. Îsraf gelek enwaê îsraf hene. Îsraf di wextê xwe de mirov bike. Îsraf di weqt de barakallah fîk. Fe Xwedê Teala dibêje we ennel musrifîne hum eshabun nar. Çi kesekî taban îsraf mana wê çi ye ana wek wê Ferq neqebîna îsraf û tebzîr de jî were yanî mucawezetil hed. Wek em bê bi kurmancî zêdebûn, te zêde kiriye yanî. Ev e îsraf. Xwedê Teala dibêje Inna Allahe yehdî la yehdî men huwe musrifun kezzab. Yanî ê ku îsraf dikirin keza îlâ axirî. Û Xwedê Teala dibêje kezalike zuyyina lilmusrifîne ma kânû yef'alûn. Ê ku îsrafê dikê yanî huccetê ji xwe re dibînê. Axî ez hur im di malê xwe de. Axî ez çi bixwim vexwim ez ê bikim. Xir dibe bi dinyayê. A xirûr pêr çêdibe, ew ucub pêr çêdibe, ew tekebbur pêr çêdibe, ew ew emalê wan e yanî zanin ku ne di riya rast de ye bes weke dibe yuzeyyinu şeytanu lehum e'malehum. Şeytan ji wan re wa emelê wan e dizeyînêne pê wa xweş dibe. Yê ku diçin di deverê şubuhata de, deverê ne baş de, haşa meselen keberêhata, meraqisa, êl pêşiya reqasata û pera bişewtêne û bela bike. Yanî ev na dibêje tişkî ez baş dikim yanî kêfa xwe dike yanî. Welakin heqîqeten eno ew xwe diaridêne ji xezeba Xwedê Teala re yanî. Fîma la yurdillah. Fîma la yurdillah azze ve celle. Û Xwedê Teala dibêje di Qur'ana pîroz de dibêje wellezîne îza enfeqû lem yusrifû ve lem yeqturû ve kâne beyne zâlike qewâma. El îsraf vel îqtar. Ya îsraf zêdebûna îsrafê yanî zêdebûn xerckirina zêde ye. Îqtar vêce kêmasiyê jî vêce. Yanî wek dibê bixule yanî. Fe Xwedê Teala dibêje yanî Îslam daîmen umûr wesatiyet. Wela tebsutu yedakum. Belê belê yanî wesatiyet î'tîdal di hemû tiştî de. Xwedê Teala ummeta hanê ummeta Îslamê ummeta Pêxember aleyhî selatu weselam navê wê kir ummetul wesatiye ve kezalike cealnakum ummeten wesata. Ummeten wesata. Wesatiyet fe wesatiyet daimen. İ'tidal. Wek ayeta te niha kerem kir. Xwedê Teala dibêje wela tec'al yedeke mexlûleten îlâ unuqike. Ewlo ev çi ye? Ev delîla hirs, delîla buxl ya şuh. Yanî wek dibê wek em kurmancî meselek heye dibê dibê kuncî ji destî nakeve. Yanî ewlo ev de Wextê digihêne sikura xwe a wextê zarok carna tişkî ji distênin. Ev her ev hereke. Eyn ev hereke dikin bi xwe ve diştênê. Ino ev ya min ez nadim kesî. Fe Xwedê Teala wilo şebbehandiye. La tec'al yedeke mexlûleten îlâ unuqîke. Yanî keno bi sikura xwe ve girê de. Mexlûle xil min el qeyd yanî. Wilo girê de. Wela tebsutha kullel bastî. Wilo tu vekê jî çi tiştê weke dibê. Bikeviyê de bikevê. Yanî tiştek xwe pêr nagirê yanî. Yanî tu 5000 a bidiyê de û tu 50 hezarî bidiyê de ew kêlîke yanî. Tu çilo wê çilo tu diyê de wê wilo wê herê. Fe daimen yanî el wesatiye. Yanî dînê me sîmeta herî bariz dînê me de ino ra'a mutatalabat el cesed ve mutatalabat el ruh. Yanî ra'a canibî dunya وجانب الآخرة يعني جا راعى جانب حظ النفس و يعني رضا الله عز وجل انه النفس يعني الاماره بالسوء يعني يعني مثلا الزواج زواج شر شرعا شرعا خود تعالى جبوتشه Ji ber ku wextê ku zewac nebe والإنسان الرجل بطبيعته يميل إلى الأنثى الذكر يميل والأنثى تميل فالفر وعلاقتك ne şer'î çêbibe فخود تعالى يعني بميثاق navê kiriye ميثاق غليظ عقدك يعني gotineke إيجاب وقبول أعطيتك قبلت زوجتك قبلت خلاص بو şer'î مال Însan her kes dixwaze evê ku diçin hec re yanî meşakila dikin, diziyê dikin, kuştinê dikin ji bo xatirê mal. Baş e yanî ev na ev ev weke dibê di fitreta însan de ye dixwaze îşba bike. Welakin daniya pêşiya te îşba bike biriyê meşrû. Helal. Helal. Yanî dikarê herê bişuxile û tu bidê hevdû. Tîcaretê bike û bide hevdû. Ji xwe re zîraetê bike. Yanî riyê helal dane pêşiya te. Gotî wemşû fî menakibîhî. Femşû fî menakibîha we kulû min rizqîhî. Belê kerem ke. Fe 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 ji ber wilo û dikarê herê biriyayê heramî jî yan tu herê diziyê bike yan tu herê nesba bike yan Heynahu necdeyn yanî. bi reşweyê tu bike her du rê li pêşiya te ne. Fe fe îslamê muraata weke dibê wesatîye daîmen. La tec'al yedek. yedeke meglûleten îlâ unuqike we lâ tebsutha kullel bast feteq'ude melûmen mehsûra. Talîkê hedîsek Pêxember jî aleyh selatû weselam mesela îsrafê de hedîsek ku bê fî gayetil ehemîye dibêje, Kulû weşrebû we teseddeqû welbesû ma lem yuxalithu îsrafun ew mexyele. Yanî çi? Bixwe, vexwe, li xwe ke, tesedduqê bike welakin du şert hene. Bes nekevê nav de helal e, şer'a. Yek jê îsraf yanî bere ne zêde bê û ya dua mexyele ino ucb û tekebbur ter çênebê, xurûr ter çênebê. Ev her du ter çênebê wekî dî çima ne ji ber wilo hatiye ino kirasê dirêj yanî şer'an ino ev bi erdê ve dixirxirê weke dibê new'ek wilo xuyele tê de heye. Weke wek tawûs wextê ku perê xwe ke'no wilo new'ek wilo û ya dî jî teban newahîne şer'î hene ino dirajê necasetê û gemarê û qirêjê û îlâ axirî fe yanî gotiye weset di hemû umûra de wesetiyet. Seyda em ji xwe mijara me yên ku li me guhdar dikin bernameya Çirûskên Rojiyê yê Wemadat Remadaniyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Îmam û Xetîbê Camiya Xaruq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal heger hûn pirsên we hebin em bi hêvî ne ku hûn ew ribik saeta dawî de em ê bersiva we bidin ji xwe pirsên li ser weşana zindî diyar dibin em wan jî didin alîkî lê em ji bo ji hev derxînin niha welatiyek li me guhdar dike dibêje Îsraf û tebzîr, îsraf û tebzîr ev her du gotin bi hev re tên yenî di her tim. Gelo em ê çawa wan ji hev derxînin çi wateya îsrafê yî çi wateya tebzîrê yî? Çi ferqa îsrafê yî çi ferqa tebzîrê yî em nas bikin li cem Seyda. Belê. Yanî îsraf û û tebzîr wek yanî ev daymen ev her du gotin bi hevdu re tên û me'l ilm ferqek gelek mezin heye yanî. Ewel şî ferqek ino îsraf di helal de ye. Yanî meselen çi? Mîsalek wilo ji bo em nêzîkî guhdar û temaşevana bikin. Yanî meselen du ferûc besî mala te ne. Tu rabê herê pênc ferûca bênê, şeş ferûca bênê û tiştê ku xwarin êdî werê avêtin. Erê Helal e. Xwedê dibêje kulû weşreb wela tusrîfû. Meyzê li vir wextê te zêde kir tu ketî hedê israfê de. Xwarinê nekirî minate ji. Ebeden. Wextê ku te zêde kir hingî tu ketî hurmetê de. Baş e du ferûc besî te ne du ferûca bêne. Temam. Yanî wa wa çêbike ema te te zêdeyî wilo anî tu ketî israfê de. Ema tebzîr Tebzîr di heramî de ye. Ya duduwa israf fîma yenbexî. Xwarin yenbexî ye. Cilik weke divê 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 te cilika ji xwe re ji xwe re û ji zarokê xwe re bikirî. Bêjim te yanî meselê melezata xwe min nake seyaratek heye xanîkî xweştir çêkire. Qul men harreme zînetallahî letî exrece li îbadihî wetteyîbatî minel rizq. Qul hiye lillezîne amenû fe fe hemû kes karê telezûzê weke tu bê temetu'ê bi va melezata bikê. Ema wek me gotî îsraf di di gunehe di fîma yenbexî tiştê ku weke tu bê giring e yanî ev na divê tebzîr tiştê nelazim. Îsraf di helal de ye. Tebzîr di masiyê de ye. Fe ji ber wilo dibêjin el-israf sarfuhu ziyade ala ma yenbagî we tebzîr infaqul mal fîma la yenbagî û Îmamê Şafiî dibêje dibe infaqul malî fî geyrî heqqihî. Eywa. Yanî meselen mîsalek dî ji bo xatirê em israf û tebzîr bêhtir yanî jiv ana Di Remezana ew dervê Remezanî eydê de te zarokê xwe birin te got wela em ê çin îro em ê li metamekî xwarinê bixwin. Te xwarin xwest û weke dibê kêfa zarokê xwe anî û weke dibê cewê xwe xeyirandin. Wacib e yanî. Ev te tişkî baş kir te kêf te te kir te kêf kir dilê zarokê xwe de saet xweş te yanî te tişkî baş kir. Te te tişkî zêde nekir. Ema ino wela meselen Bi bi pênc hezara xwarin besî we ye, te 15 hezara xwest ev bû îsraf. Temam e. Tebzîr çilo ye? Tebzîr yanî yek ne ji bo yanî ji bo ji bo weke dibê kêfa xwe çûye deverekî şubhe tê de heye. Weke dibê merqasekî ew keberê hikê tiştê ev ê xemara. Fîma la yurdillah. Fîma la yurdillah. Haşa bi ser Munker mesela. Munker de ev tebzîr e. Cuda bin, zelal bin. Belê, yanî neqebîna îsraf we et-tebzîr. Ev e ferqa wê ne. Baş e. Seyda we behs kir, me ji xwe me nas kir bê îsraf çi û tebzîr çi. Gelo cûreyên wê hene? Yanî bêjin enwaê îsrafê yanî wê hebin ne vana? Belê îsraf gelek enwaê îsrafê hene. Yanî belkî hinek dibêjin wela meseleyê xwarinê û vexwarinê û va tiştê wilo tenê de hene. Di çi warî de yanî îsraf? Belê. El îsraf ewelen ale nefs bil maasî. Xwedê Teala behsê kiriye. El îsraf fî el maasî Xwedê Teala dibêje Qul ya ibadiyellezîne esrafû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah innallaha yexfiruzzunûbe cemî'a innallaha huwel gafûrur rahîm fe innehu huwel gafûrur rahîm fe yanî gotiye ew ê ku îsrafê di guneha de dikin yanî bîmane eno gunehê we zêde çêbûne. الاسراف ما got zêde ye, zêdebûn e yanî. Fe ellezîne esrefû ala enfusihim bil maasî yanî gunehê zêde kirine, gelek guneh kirine. Fe heta Xwedê Teala dibakê vana jî. Mêzê xîtaba Xwedê Teala. Qul. Qul. Qul ji pêxember re ye aleyhî selatu weselam. Ya îbadî. Bak îbadê Xwedê Teala. Kî ne? Mêzê çi manê negotiye îbadî taîîn, îbadî musallîn, îbadî Îbadiye ellezîne esrefû ala enfusihim, Eya îbadê min ew ê ku hûn gelek guneh kirine. Mêzê ew ew nesibandin bi kî? Nesibandine bi xwe. Belê, îbadî. Îbadî, yanî her hûn ebdê Xwedê ne. Her hûn li Xwedê vegerihin. Qul ya îbadiye ellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rehmetillah. Çi qasî gunehê te mezin bê, rehma Xwedê ji gunehê te meztir e. Musîbet wek me gotî di ku dê de ye? Musîbet ku yanî te te guneh kirbê te îtîqadat bikê ino ku ev gunehê te ji rehma Xwedê meztir e. A ev musîbet e. Emma daîmen dibê we innehu la ye'esu min ruhillah illa el-qewmul kafirun. Fe evna jî carna însan guneha dikê. Meselen di Remezanê de hatiye deriyê rehmê ye û deriyê tewbê ye û deriyê îstixfarê ye û deriyê hemû tiştê ye. Weke dibê kerema Xwedê Teala ye. Em ser Mudaafetul ucûr wa. Belê, em em ser maîda Xwedê ne îro di Remezanê de. Belê. Fe werê tewbe bikê ew meselen bi aliyê baş de herê, bi ser mêjê de çû, bi ser camiyê de çû rojiya xwe girt. Şeytan teban muqeyyed in. Welakin belkî Heta ne bes enê şeyatîn el ins şeyatîn el ins her tim em dibêjin yanî belê. Erê dibe dibe şeyatîn el ins wê wê bêjin o ma gunehê ku te kirin fikra te de wê bi va çend mêj û rojî ew ê herin. Ye'sê li cemê çê dikin. Wesi'et rehmetehu kulle. Wesi'et rehmetî kulle şey. Bela ti carî zan nebe, bela ti carî şek nebe. Belê. Fe fe new'ê ewwel ji israfê el israf fil maasî. Fil maasî. Ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim yanî esrefû bil maasî we zunûb we seyîat yanî ber ti carî ye's rehma Xwedê bor çênebê. Ya diduwa mes el îsraf fî el melezzat fil ekl fil şurb fî meselen Fil libs fî. Belê ev evna tiştê ku Xwedê Teala helal kirine welakin îsraf. Mesela wek me gotî ino yanî Îmamê Elî ibn Zeyn el-Abidîn dibêje, dibê radiyallahu anh, dibêje, dibê cema Allahu azze ve cel et-tibbe kulleh fî nisfî aye. Ev ayeta ku niha me gotî ya ku te pê dest pê kir, Kulu weşrebu we la tusrîfu innehu la yuhibbul musrifîn. Meselen wextê Xweya te bi îtîdal bê, belkî daxt û meşakilê dil û ev bi ter çênabin. Şekirê te tu zêde nekê. Yanî taban esbabin dî hene ji bo xatirê kes li me negirê vê bê wela erê. Bes ino daîmen wesatiyet yanî. Mexzakê divê. Temamen yanî. Xwarina te bi îtîdal bê, tu meda xwe nate'bênê. Cê da û cê dewa e. Temamen yanî. Fe ana wê merwer yanî hedîsa pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Dibe ser mesela el-îşba' yanî mesela yanî zêde bixwe. Dibe dibe ma mela ibnu ademe wi'aen şerren min batnin. Yanî tiştê ku tu dagire tiştek xirab wek batn me'dê nîne. Dibe fe în kane labud yanî wê bixwe bixwe û însan wê bixwe yanî fe dibe fe thuluthun li taamihî we thuluthun li şerabihî we thuluthun li nefesihî. Yanî. Her tiştek heqê bidiyê te. Ew min pêxember aleyhi salatu vesselam. Belê. Belê. Yanî ew jî ez bawer im bizam heger hedîsek divê di vî warî de bû heger yanî mede sê sê thuluth bûn. Temamen yanî biqesbêne yanî. Fi Resulillah. Ah sallallahu aleyhi ve sellem. Taban weke dibê kullun edra bi thuluthihi yanî her yekê bi thulusê xwe zanê welakin yanî em zêdey hed ew dibêjin bi erebî bi hed tuxme yanî. Hino ez bixwim heta ku ez wilo hereket bikevim yanî. Ez nema karim biherkim. Ji ber wilo li vir jî yanî ji azameta dînê me dibê carkê tacirkê mezin ew yekî xuyayî bû mesûlek dibê ezîmek çêkir. Fe di welatekî misilmana de dibê di rojiyê de bû ser iftarê. Fe keenu ye hevalekî wî ecnebî hebû bi şerîkekê digir şixulî yekî muhendis bû. Fe ew jî xwest got were ezîmek li cem min ew teban ew niha ne bi rojî ye bes ji iftar çêkiriye bi îtîbar welatê misilman e. Dibê wextê ku xwarin meyzan roj hemê nexwarine hevalî ne teban wextê ku xwarin gelek xwarin. Fe ewî çi ji xwe re got yanî qewaidê sihî li cem we gelek îhtîmamê pê dikin. Got wela ana ve ev qa xwarin xwar bi Xwedê wê niha wê wê weke dibê dirêj bibin li erdê. Yanî nema karin biherkin. Wela dibê şixulê saetekî piştî fitarê dibê rabûn mêja eşayê kirin û bi dest terawîha kirin. 20 rik'et terawîh. De rabûn neşît û weke dibê sivik rabûn. Seratê xwe şewitandin. Rabû xwe negirt got wela got wextê ku xwarin dixwar Min digot ana wê tiştek ê serê ve yanî ewel care dibînê di rojiyê de û keda bi rojiyê. Fe wextê ku we dî hûn rabûn we li mêş kir û ev herekatê ha go go min got xelas yanî fe kî hûn elima nebê na go wela ev na sunneta pêxember e aleyhî selatu weselam. Fe el îsraf yanî wek me gotî ino fi taam fi şerab fi melbes yanî meselen Ev xaseten meşrubatê evê gazî û ev meşrubat taqa û ine yanî wextê ku mezereta wê îsbat bûye yanî meselen gazat in meşrubat gazî ye jêr dibêjin yanî zêd yanî te'dê li nefsa xwe neke li meda xwe neke. Ev îsraf e wextê ku î'tîdal yanî xwe neelmêne weke dibê her roj ber ku xaseten el îftar ser va meşrubata wan e gelek te'dê digihênê medê fe dikeve heddê îsrafê de. Îmamê Qurtubî dibêje razîbûna Xwedê ser bê dibê el eklu ba'de şebe' min el îsraf. Yanî te xwariya tu ne yanî tu têrî û tu têrî tu werê tu carkê dî bixwî dibê ev na îsraf e subhanallah. Ji enwaê îsrafê jî el îsraf fil wudû û bi şekil am di avê de. Ji ber ku el ma huwe el heyat we cealna min el ma'i kulle şey'in heyy. Aniha ulema dibêjin evê ku weke dibê merakiz el buhûth û evê siyasî dibêjin dibê aniha di vî wextî de sîraa alemê ser menabi nefta di vî qirnî de qirnê 21ê bes wê wextek werê wê sîra bibê ser menabi el ma. Ser avê yanî wê av gelekî kêm bibe. Fe dînê me herîs e. Carkê dibê Pêxember aleyhî selat we selam dimeşî dît Se'd destmêj digirê. Fe dît destmêja wî avê gelkî xerc dikê. Fe gotiye de ya Se'd me hazel îsraf? Ev çi îsraf e tu zêde dikê? Got ya Resûlallah ew efil wudû'î îsraf? Tu destmêjê de jî îsraf heye? Gotiye de ne'em. Welew kunte ala nehrin carin yanî çemeke wextê ku tu ji çem destmêj digirê yanî digerehê dîsa ava te dîsa dikevî wî çemî de û dîsa yanî naçê dibê ku tu ser wî çemê herikî vê jî îsrafê neke. Ibretek tê de ye. Ibret yanî ber însan neelmê îsrafê. Temamen. Ji ber wilo hedîsa pêxember aleyhî selatû weselam ser mesela xwarinê û melezzata Dibêje ixşewşînu fe inne ni'ame la tedûm. Yanî weke dibê bere wilo hinek xuşûnet ne ez weke dibê tenehum û keda yanî weke dibê nefsa min çû çi ez ez bidimê de. Bere wilo hinek xuşûnet bor hebê yanî. Fe enwaê îsrafê jî el îsraf fil merafiq el amme weke îsraf mesela fil kehruba fi fil ma. Di avê de, di kehrebê de, di va tiştê wilo de. Yanî welew meselen aniha meseleyê embêra meselen muwelidat hene. Meselen sê xurfê te ne, çar xurfê te ne hemû rehnkê we pêxistîne. Li matbaxê pê xistiye, li hemamê pê xistiye. Fe wextê ku te tiştê ji te re ne lazim te tefand, yanî nebêje bê ma ez perê xwe didim didim. Yanî baş e tu perê xwe didê û ev muweldeha yanî weke dibê ne a te ye bes emeliyen di bin xizmeta te de ye. Yanî tu ev ya me muanat kiriye em ji muanata xwe dişexilin. Wextê ku ev muwelde çû sînaa çiqasî wê de belkî ji kêmayînî wê heftîkê wê bimêne di sînaa de. Fe te jî û xeyrî te wê hûnê mehrûm bûn ji karebê. Fe îzan wextê ku her malekî lampekî biwefirênê ji yanî ê muşterek bû em bûy muweldî re 300 400 em muşterik e. Îzan emeliyen cem me me 400 lampe wefirand. Wextê em hesêb bikin gelek çêdibê. Fe îsraf çênabê tiştekî di aniha yanî Ez digihim ku dê hemam bê, mitbex bê, keza îlaxirî bitefêne. Em zaroka dine bihêlin. Carê nehêlin pêxistî. Devera şolê we pê nebê bero tefandî bê. Ewropî vî tiştî bi kar tînin? Ebeden, subhanallah. Fe, fe, weke ê ku gotî Mihemed Ebdo bû belkî got got raeytu zehebtu ila Ewropa wecedtu islamen welem ecid muslimîn. Yani islam, cewherê islamê, heqîqeta islamê Belê. Ji enwaê îsrafê jî el îsraf fil qetl. Wel iyazû billah ev eşed enwa el îsraf e. Ev qetla ku îro di dinyayê de û xaseten di welatê misilmana de çêdibe û bi destên qirêj û bi destên gemar û û weke dibe xwîna ebriya e. Yanî meselen di vî welatî de ev heşt sal neh sal Şelalat yanî ne bes xwîn yanî fe fe Xwedê Teala dibêje we men qutile mezlûmen feqed cealna li weliyyihi sultanen fela yusrif fela yusrif fil qetl innehu kane mensûra. Meyzê dibê û însanek mezlûm hatibê kuştin dibêje dibê weliyê wî na me wîlayet dayê de weke dibê Heq me dayê de sahîbil heq sultan e. Dibê fela yusrif fil qetl. Îsraf fil qetl çilo ye? Yek hat kuştin. Ehlê wî yê ê kuştî herin di du ajvayê dî bikujin. Ê qatil û yekî dî jî pê re bikujin. Bê heyfa kuştiyê me. Ew herin yekî bikujin ti eleqî bi mewdû nîne. Îbara wele kuramê wî bû, ew birayê wî bû, ew bavê wî bû, ew kurê wî bû. Ev Xwedê Teala got îsrafe fil qetl. Dibêje feqed cealna li welîhi sultanen fela yusrif fil qetl innehu kane mensûra. Nusret bi te re ye, heq bi te re ye, qanûn bi te re ye, şerîet bi te re ye, urf, mujteme bi te re ye. Fe weke dibê îsrafê neke. Ya dî jî rehmet lê barê te tanî bîra me mesela el îsraf fil weqt. Yanî wext Exle ma yemlikul însan wext. Di Remezanê de em karin vê karê. Xaseten di Remezanê de. Ên wextê xwe winda neke. Yanî hîfazê û hirsê ser wextê xwe bike. Belê rast e. Seyda em ê bên mijara me îro li ser îsraf û tebzîrê yî. Gelo em ê çawa yanî wek vê îtîdala hanî em ê bi kar bînin? Em ê çawa îsrafê Biborin, em ê çawa îsrafê an jî em ê biwefeqînin di navbera her du wadê yan jî em ê wextê xwe û em ê bêjin heger perê xwe û malê xwe û her tiştî em îtîdal bikin. Em ê çawa bi kar bînin vî tiştî? Taban wek me gotî, wek pêxember gotî aleyhî selatu weselam dibê fein kane labud yanî wê înfaq bike înfaq bike. Fe divê însan zanibê çilo înfaq bike. Ew ewel şî el tewcîha Xwedê Teala gotiye. Dibê wela tec'al yedeke mexlûleten îlâ unuqike wela tebsutha kullel bast. Yanî daîmen wesetiyet. Belê. Dibêje dibê zilamek hatiye dibê ji Benî Temîm qebîleke. Hatiye cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Dibê gotiye ya Resûlallah Ez hatime ez darekî dixwazim. Berê te yî sehra bû, weke dibê feqîrî bû, xwarin kêm bû îlaxirî. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam zanê ku cem sehabîk heye zekat malê zekatê li cemê heye. Got her cem filan kes. Dibê ço cem ê ew ew camêrê ku jêr gotî sehabiyê ku Pêxember ew şiyand cemê aleyhî selatu weselam dibê çûwa meyzandiye ji dûr li bê genim ji erdê didê hevdû. Dibê dibê rabû ji xwe re gotiye gotiye ha hew ev zilamê ku. Li bê genim ji erdê didê hevdu. Yanî mane tu gelkî hirsayî heye û bexîl e. Wellahî ev na tişkî nadê min. Hema di riya xwe de vegere heye û hatiye cem pêxember. Hukm kirî xiyabî. Xiyabî. Divê divê got gote pêxember sallam got ya Resûl te şiyad me cem yekî got li bê genim ji erdê didê hevdu. Ev ê çi bidê min? Dibê pêxember sallam got here cem wî na. Nefsa wî her cemê. Dibê ço cemê hê dîsa wilo ji dûr dîtiye gotiye ya ev ev navê çi bidê min? Pêxember aleyhisselam eşyan me cem yekî ez tirsim ez herem weke dibê tişkî hindik bidê min. Yan bibe Weke xecilî dibê ew yanî me wextê ku li bê genim ji erdê dê hevdu ev ê çi bidê min? Dîsa vegere heye. Mezê ev na weke dibê su zanne yanî ino xelas me zar pêxember tişyandiye aleyhisselam xelas. Ino xejlandin tê de nîne. Dibê hatiye, dibê Pêxember selam dîsa gotiye here cemê bê Pêxember eşyan me aleyhi salatu weselam. Dibê hatiye cem Pêxember cemê sahabî, nefsa wî sahabî. Got gotiye de Pêxember selam eşyan me cem te ji bo te xatirê tu tişkî bidê min. Dibê ew biriye ber kerîk deveh. Dibê qetî min el îbil. Gotiye ji xwe re devehkî ji vana bibe. Ne berxek û ne ne mehek û ne devehek. Dibê rabû Skura devehkê girtiye û ew derxistiye ji nav keriyê deveh. Dibê rabû çend devehe jî da pey wê devehê. Dibê rabû ê sehabî gotiye de got Xwedê ew tiştê ku pê re jî hat hemû ji te re. Dibê ev na çi pê hat? Dibê di cihê xwe de cemidî. Di cihê xwe de cemidî. Got yanî. A got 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 te min dît tu gen li bê genim tu ji erdê didê hevdu û ev dana wilo bê yanî. Dibêje dibê sehabî çi gotiye de? Gotiye ê ku wilo nedê hevdu wilo nekarê bidê jî. Mana gotina wî na yanî. Ê ku wilo ne herîs bê nikarê wilo bidê jî. Felver tiştek ibretek tê de heye eno meselê tedbîr fil meîşe. Dibê et tedbîr Nisful meîşe, însan ku tedbîreyî hebe, ema însanek heye yanî tedbîr nîne, di mal ne de tedbîr nîne, hema yanî ti carî pere têra we nakin. Yanî 100,000 were û 500,000 were her diçe yanî. Tedbîr bi mane nîne. Fedibê husn samt ew simt ve tedbîr dibê cuz'un min 24 cuz'en min en-nubuwe. Yani husn simt ve tedbîr. Yani evna cuz'ek ji 24 ecza ji nubuwetê ye yani cuz'ek ji nubuwetê ye ev mesela tedbîr fi el meîşe. Fe dibêje yani dibê sahabî çi gotiye de gotiye necma'u hakeza linunfiqa hakeza. Yani em wilo bi hirs didin hevdu Ji bo em wilo weke dibê dana mezin bidin yanî. Fe ez bi xwe li Şamê meşayîxna me hebûn wextê me dixwend şêxek ji ê me mezreek wî hebû. Mezreya wî ne dibê çiqa enwaê fêkî ew ne tê de hebûn. Û kî diçû ji mirîda ji tulaba yanî çi xwaribane li ji ber kesî nedigirt. Ji tirî, ji kerez, ebeden. Tu zanî berekatê Şamê û aliyê Xûta bû. Xwedê Teala ferecê ser Şamê û ehlê Şamê û ser me tev de veke înşallah. Tilmîzkî wî ji min got, mecliskî de piştî wefata wî ne, got ew qadana wî ne, got carekî em dimeşîn di mezreê de, ew resîf û lohê di neqebîna dara de, got bismarek dît, mismarek xwehr bû. Dibê xwe li wî bismarî tawandiye û da dest min, got ibnî vî bismarî rast ke wê şixulê we pê çêbibe. Bismarek ha. Wellahî. Ez şahid. Erdekî wî hebû ev şêxê henê. Erdek wî hebû di mentiqek di Şamê de. Wextê ku xelk nizanîbûn milyon milyon çi ne. Axir tisînata de taban hingî min li Şamê dixwend. Got ew erdê wî ew parçek erd bû 14 milyon wereqe danê de. Ana ana me milyon nas kirine. Hingî wî wextî ku wextê te digotiba milyonek du oh filan kes milyonêr e. Wî çaxî 14 milyon wereqe danê de. Reft kir bifiroşê. Rabû kir weqif lillah. Mucemmeek çêkir mistewsef cemîya xeyrî. Kulliye kulliyek kulliyek weke dibe kulliyat ew bil ehra ne iddet firoş kulliyata anîn wê derê û kir ser camiyê de. Yanî bû mucemme. Fe heger firot bane 14 milyon çû. Ew însan mir. Ema îro heta ew mucemeh sax e wê heye wê xêra wî naşêtî. Fe însan yanî wextê ku karibê yanî biwefiqênê fe li cem me meselê înfaqê çilo çêdibe ana hinek hene di înfa meselen sedaqatê xwe meselen wê yekî biwekilênê. Yekî biwekilênê ew însan divê gorî niyeta ê muteseddiq, ê muhsin, ê munfiq. Divê gorî wî ne ew heta yanî bide cemiyatê xeyrî meselen. Divê gorî niyeta wî nebe yanî. Belê. Belê rast e. Seyda ji xwe ji beşê mijara me jî em bêjin bandora îsraf û tebzîrê li ser însan, li ser civakê, li ser çi be em karibin bêjin yanî bandora wê ew atharê wî nawa. Yanî atharê îsrafê gelek hene. Yek jê ewelen ser nefsa însan. Yanî ewel şî tu xwe dûrî hijêkirina Xwedê Teala dikî. Çima nê? Xwedê Teala dibêje innehu la yuhibbul musrifîn. Wextê ku tu musrif bê yanî tu ji daîra ê ku Xwedê hijwa kirî tu xwe jê derdixê. Ji ber ku ayet hene innallaha yuhibbut tewabîn we yuhibbul mutetahhirîn innallaha ji wa be ne ji va ê ku gotiye mesela innehu la yuhibbul musrifîn. Fe yek jê tu xwe ji daîra ino hijêkirina Xwedê derxist. Ji ber Xwedê dibêje Qul in kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhibibkumullah. Yanî bidin pey riya Pêxember aleyhî selatu weselam wê Xwedê hij we bike. Yek dî yanî te'dêl nefsa xwe dike. Mesela wextê ku xwarin zêde xwar te'dêl nefsa xwe kir. Yanî el îsraf dibe dibe fil ekl yedurru bil beden. Ya dî el îsraf Wextê ku daîmen elimî bi îsrafê, yanî di heyatê de wilo mer derbas bûne ê ku wilo sirfa wa zêde ya, yanî wextê ku bar namêne wê çi bikin? Wê çin deynekî ji vî kin, balsekî li vî kin, nesbekî li vî kin, hê heta belkî bikeve diziya xelkê de ji bo xatirê ji xwe kêm neke. Ji ber ku xwe nefsa xwe ewidandiye ser refahiyetê û ser îsrafê yanî. Fe wê çikê wê ji esarê wê Wê xwe eridênê ino kesbil heram, herê yanî bi biriya heramî vêce mal bênê. Ji wana jî ino xwe dieridênê ji musaelê re, pêşiya Xwedê Teala ve. Yanî ji ber hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam, La tezûlu qedema ebdin yewmel qiyame heta yusele an erbe'in, yek ji wana we an malihî fî min eyne iktesebehu we fîma enfeqehu. Du pirs ser mal hene. Êdî hemî pirseke mal du pirs. Te ji ku de aniye û te çilo enfaq kir. Fe wextê ku bi îtîdal bê û di riya xêrê de bê yek tabiîn Mucahid navîna dibê lew enfeqtu eşrete alafî dirhem yanî di wextê wa de gelek bû lew enfeqtu eşrete alafî dirhem fî taetillah Ma ma kuntu musrifen welew enfeqtu dirhemen wahiden fî masiyetillah lekuntu musrifen. Yanî wextê ku tu çiqasî di qenciyê de serf bikê, ji ser zarokê xwe serf bike, taban dimnel hudûd tu xwe dan xêrî. Bes dirhemek tenê, wereqek tenê ku di masiyê de te serf kir, Yanî li cem Xwedê Teala tu muhasebî. We fî we fîma enfeq. Belê. Ji ji esarê wêna jî ino taqatê ummetê weke dibê hedir diçin. Sewan wek me gotî av bê wele kehrebe bê wele xwarin bê wele îla axirî çi bê ev hemû ji ji esarê îsrafê ne. Belê. Nizam pirsin hene? Ez li vir digerim heger kes hebin pirs kiribin ji xwe em ê silavê xwe ji bo çi kesê li me temaşe dikin em bi hêvîn ku hûn sûdê ji vê xeleka me girtibî îro mijara me li ser îsraf û tebzîrê bû ji xwe li berê xwe dim ser WhatsApp jî li gel me tune tu sual tu pirs îro tune niseyda em dikaribin heger xeleka xwe jî bi dawî bikin di gel duayekê li cem seyda guhdarên delal rojane li benda me bin demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo bername nêzî saetekê yê. Em bi hev re mijarekê tê hilbijartin û Seyda ji me re ser diaxive. Rojane heger pirsên wiha bin lê tenê bes xwişka Friyal digot Leyletul Qedr key ja rojê ye wê Seyda kar bersiva te bide inşallah. Belê Leyletul Qedr yanî el ilm indallah yanî welakin rîwayet hatine ino di Remezanê de ev bêşek. Inna enzelnahu fî leyletil qedr û teban Quran hatiye yanî şehru Remezan ellezî unzîle fîhil Quran fe îzen di hîva Remezanê de bê yanî bêşek ya duduwa ino pê hedîs hatine ino di eyyamil furada de rojê kit ne rojê zewcî yanî. Rîwayetin dî hatine Di di mes di rojê dihkê talî de yanî 21, 23, 25, 27, 29 ew Leyletil Îd yanî rîwayet hatine. Û rîwaya herî hevdu qewîn dikin 27ê şeva 27ê Şeva 27. Êvara 27ê êvara 27ê Remezanê Ji ber ku wextê Xwedê Teala dibêje, Inna enzelnahu fî leyletil qedr we ma edrake ma leyletul qedr, leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr, tenezzelul melaîketu werruhu fîha biiznî rabbihim min kullî emr, selamun hiye. Gotina hiye jimara wê na destpêka suretê heta wir jimarayê 27 e. Temamen. Fe hinek ewlo istinbat kir eno hiye Ew 27 e, fe 27ê Remezanê êvara 27ê şeva Leyletul Qedrê inşallah. İnşallah Teala. Xwedê Teala nasîbê me inşallah. Em spasiya Seyda dikin guhdarên delal benda me bin sibe eynî demê de demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo û bernameya Çirûskên Rojiyê an jî Omedat Remedaniyê. Digel Seyda em ê duayekê bi kurt em ê bi dawî bikin bernameya xwe kerem bikin Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve temmü teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sîfatê xwe kî, tu bi hurmeta Muhammed el Mustafa hebîbê xwe kî, tu xezeba xwe ji me dûr bikî, rehma xwe li me bikî, me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê îmên bikî, li vê dinyayê xweşkatî û başî bidê me, tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bikî, li ber mirinê îmana me qayîm bikî, di heşrê de me fêhtkar nekî, li ber mîzênê me deyndar nekî, di ser pirê ve me derbas bikî, deriyê cehnemê li ber me bigirî, ê cinnetê li ber me vekî, Cennetul Firdews de cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyh we sellem cihê me çêbikê, bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bikê, dilê me geş û şahî bikê, ji me û dê û bavê me, kuflet û ehl û dostê cîranê me û çiqa kesê ehlê îmanê, we sallallahu ala seyyidina Muhammed nebîl ummî we ala alîhi we sahbîhi we sellem, welhamdulillahî rabbil alemîn.